Dema derketina Brîtanê ji Yekîtiya Ewropayê tenê çend roj mane, lê wiha xuya ye destpêkirina proseya derketina Brîtanê ji Yekîtiya Ewropayê dema xwe de dest pê bike. Parlamentoya Brîtanyayê bi armanca dengdan li ser rêkeftina serrastkirî ya navbera Bruksel û Londonê dicive. Serokwezîra Brîtanyayê dibêje, eger rêkeftin ji aliyê parlamentoyê ve were redkirin, dibe ku qet ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve dernekevin. Endamên parlamentoyê rû bi rûyê bijardeyeke girîng dibin. Gelo piştgiriya rêkeftina Brexitê dikin yan red dikin? Eger piştgiriya wê bikin ji Yekîtiya Ewropayê derdikevin. Eger red bikin kes nizane çi diqewime. Dibe ku heta çend mehan ji Yekîtiya Ewropayê dernekevin. Eger heye derkevin li gor hebûna wê parêzbendiya ku di rêkeftinê de heye. Yan eger heye qet dernekevin. Biryar e civîna Parlamentoya Ewropayê ya derbarê dengdan li ser rêkeftina serrastkirî ya Brexitê de roja Sêşemê wata 12 vê mehê bê kirin. Lê belê rojek berî civîna Parlamentoya Brîtanyayê, Parlamentoya Ewropayê li bajarê Strasbourg ê Fransayê bicive û mijara sereke ya wê civînê jî rêkeftina Brexitê ye. Yekîtiya Ewropayê ji xwesteka Brîtanyayê piştrast e û li bendê ye ku London xwe yekalî bike. Îro tiştekê zelal nîne li Parlamentoya Brîtanyayê gotûbêj û dîbeytek tê kirin. Tişta em dibînin û çendîn heftiye dibihîzin ew e ku Brîtanî dibêjin dixwazin ji Yekîtiya Ewropayê derkevin lê ne zelal e ka dixwazin vê yekê çawa bikin. Em li benda wan in. Li gor dema hatiye diyarkirin divê Brîtanya 19 vê mehê dest bi proseya derketina ji Yekîtiya Ewropayê bike. Lê heta niha him li Brîtanya û him jî li Yekîtiya Ewropayê nerazîbûneke zêde derbarê vê mijarê de heye û tirseke mezin heye ku rêkeftin cara duyem li Parlamentoya Brîtanyayê neyê pesendkirin. Proseya derketina Brîtanya ji Yekîtiya Ewropayê dema xwe de dest pê neke.